Rojek nû ye, rojek xweş û geş e. Bi hêviya me ku ev roj ji wan rojê herî xweş be, temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM. Kesê ku hûn me temaşe dikin, îro jî em ê bi we re bin bi xelekek nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê. Heft pirsê me hene, em ê van pirsa ji gel bikin. Kesê bi ser dikeve, weke her car em ê diyariya pêşkêşî wan bikin. Em bi hevdû re pirsê xwe ji gel bikin. Merheba ji te re yabo. Çawa ye? Yabo pirsa min dibêje pirtûka Keyfe Neîş kî nivîsandiye? Enzo wala benê kî standiye? Bifikir belkî wer bîra te. Wellahî bîstî ewekî mezin e kurd e bes çi ye? Kî mezin e. Ka ez hinekî arî te bikim çend pêşniyara bidim te. Mûsa Enter yan jî Ehmedê Xanê yan jî Abdullah Ocalan. Gereka Ocalan be. Gereka Ocalan be. Çima Ocalan? Ê hewana wî ji me re ve hewa ava ke wînî em pêşxistin wînî wînî ve hewa tiştekî çêkir ji me re. Berê em em me nizanibû ve tiştana tu zanî çawa em pêş xistin û ve tiştakî em em rind elimîn. Yanî di nerîna te de nivîskarê vê pirtûkê Abdullah Ocalan e. Belê ya bo bersiva te rast e, pîroz bêt me re serket û xwe diyariya te jî ji kampanya Telal re bû. Saet xweş. Ser çav. Pîroz bê. Merhaba ji te. Serçave. Çawa ya? Baş im, sax bim. Remezana te pîroz bê. Sax bim, we ji pîroz bim. Ya dê pirsa min dibêje, mamika kurdî ye, dibêje tu girê dide diçe, tu ber dide disekine. Hinekî bihizir. Tu girê dide deri. Lê gotin ber dide disekine, nema dimeşe. Çi be? Hela ez ê çend pêşniyara bidim te. Ewr e, yan jî sol e, yan jî hinar e. Ewr e. Dibêje ewr e. Tekîd dike. Bûrîn yadê. Em spas dikin me te nas kir. Ne çi? Gelekî spas. Sax bin, sax bin. Hûn radiya xwe dirbêsiyê. Gelekî spas. Sax. Merhaba. Çawa Rosa. Ramazana te pîroz. Awe jî pîroz bin sağ. Karî te nas bikin. Navê min Ezîz Xelê ji bajarê Dirbêsiyê. Birayê Ezîz pirsa min dibêje çîroka Memûzîn kî nivîsandiye? Doqê Ehmedê Xanê. Tekîd dike? Ekid. Ez mutekid. Belkî şaş be. Şaş be tişkî be. Em ê arî te kin ku şaş be. Lê hewce nake, ji xwe bersiva te rast e. Ê çîroka Mem û Zîn nivîsandiye Ehmedê Xanê sala 1692 wan. Ji bo vê yekê pîroz bê, diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bik. Çava. Niha jî ji xwe va jî jinek hêja me li vir ew sekinandiye ta ku em pirsa xwe jî jê bikin. Merheba ji te re Yadê. Hela ser çavê û hela ma. Çawa Yadê? Baş e Xwedê bilê te bilê lê Xwedê te bistû. Yadê tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Saet yênê ez hatim Dirbêsiyê ser doktor. Selametiya xêrê bi Yadê. Yadê ez ê pirsek ji te bikim. Pirsa min dibêje mamike kurdî ye, hezûre ye. Mamika min ya îro dibêje tu girê dide diçe, tu ber dide disekine. Te bi vê mamikê bihîstiye? Bihîstiye qendereyê rastî. Sol yanî pêlav. Te pê derxist Yadê, pîroz be. Diyariya te şêranîgeha Esad pîroz be. Merheba ji te re Yadê. Ehlen ser çawa. Çawa ye? Tu çawa yî? Baş im sax bê. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê me. Baş. Wilo Yadê jî îro çarikek spî xweşik girê dayê. Ev kulturê kurdî ez zan wilo çarikê li xweşik li xwe dikin. Pir li te dikî Yadê. Yadê pirsa me ya ku ez ê ji te bikim dibêjê gora Memûzîn li ku derê ye? Qebra wan. Qebra wan ez vê qê cem ciyayê Cûdî wan derayî. Nî navê deverek tekîd bike li ku derê ye? Tê dibe te dî dibên ciyê de gundê Siyamedî Siyamedî. Yanî li Cezîrakê ye ka bi se tiştan nêzîk bikim. Cezîra kîjan? Cizîrak me navdar heye. Qê Cizîra Botanê. Qê Cizîra Botanê. Tu tekîd dike? Yadî tu hêjayî, tu bi ser ket, pîroz be. Diyariya te jî ji kampanya Ezîz Mela Mûsa. Pîroz be. Çav. Ez ê ji te bipirsim navê çend kulîlkan bi zimanê kurdî tu dikarî bidî min? Nêrgis, Şîlan, Dahîrok. Dahîrok. Belê. Pîroz be tu bi me re ser ket. Diyariya te jî ji firoşgeha Tesnîm. Kerem bike. Vayê ji xwe temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM ciwanekî hêja jî li vir e. Me xwest em pirsek pêşbirka rojiyê ji wî jî bikin. Merheba ji te re. Erê. Tu çawa yî? Sağ ol. Karin navê te nas bikin. Mehmûd. Nav li dinê bê Mehmûd. Mehmûd pirsa min dibêjê navê mixare yan kehf bi kurdî çi ye? Şikeft. Şikeft. Tekîd dike? Ê da baş. Mehmûd pîroz bê tu bi me re ser ket û ji xwe diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bike. Pîroz be Mehmûd. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM li vir xeleka me ya pêşbirka rojiyê bi dawî dibe. Hêvî dikin ku we demek xweş bi me re derbas kiribe. Li benda me bin sibê li kolaneke din li navçeya Dirbêsiyê ta ku em careke din pirsê xwe ji gel bikin. Careke dî Remezana we pîroz be, xatirê we heya sibê.